Xwedê Teala ji hinek îbadê xwe hez dike. Kî ne ew îbadan? Çi sîfeta wan e ku heta ku Xwedê Teala ji wan hez kir? Em binêrin ku em ji wan in lê ne ji wan in ku heger em ne ji wan îbadan in, em emelê wan bikin ku em bibin ew îbadê ku Xwedê Teala ji wan hez dike. Gelê misilmanan niha em gibêjin em ji kê pirs kin tu ji Xwedeyê xwe hez dikî? Em ê bêjin erê, em ji to ji wî Xwedeyê ezîm hez nekin, ew Xwedeyê ku ni'metkî dayî me. Ewî çav dayî me, ewî guh dayî me, ewî ziman dayî me, ewî va dinya kî çêkire kire xizmetê me ke ji to însan ji vî Xwedeyê ezîm hez neke. Bes de'w ne ku tu ji Xwedê hez bikî, de'w ku Xwedê ji te hez bike, de'w ku Xwedê ji te hez bike. Va tiştê mezin e gelê misilman. Ino ji to Xwedê ji me hez bike. Însan gişkî ji Xwedê hez dike, bes Xwedê ji to ji me hez bike. Va tişta em di Quranê de binê Xwedê Teala ji kîjan îbadê xwe hez dike. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dî, Innallahe yuhibbul muhsinîn. Xwedê Teala ji xwedî îhsanê hez dike. Îhsan çi ye? Rindî ye. Îhane rindê dikin, xêran dikin û rindî xwe jî gişkî sevê xatirê Xwedê Teala dikin. Eno ya Rabbî ez vî emelî dikim, vê sedeqê didim, vê rindê dikim, sebî xatirî te tenê dikim ya Rabbî. Pê tu ji min razî bibî, pê tu ji min hez bikî. Va îsana Xwedê Teala jê hez dike gelê misilman. Eno te çi rindî kir sebî rizabûnê Xwedê Teala tenê bê. Got heger tu werga bikî mena xwe Xwedê Teala ji te hez dike gelê misilman. Ê diyan, dibê Innallahe yuhibbut tewwabîne we yuhibbul mutetahhirîn. Xwedê Teala ji îhanê tewwab dûm tobe dike. Yanî ku guna kir bi xwe hesiya, hişar bû, poşman bû, tobe kir, îstîxfar kir ku pê Xwedê Teala gunê wî af bike. Înnallahe yuhibbut tewwabîn dûm tobe dike. Îstîxfarê dibêje, tobe dike bi xwe re. Got şaşiya kir, guna kir, bîna Pêxember eleyhî selatu weselam dibê, We çi gune kir, rabin destmiyakê xwe duzgûn hilînin, yeke temam hilînin, di rik'et nimî xwe bikin, bana Rebbî xwe kin bê ya Rebbî em şemitiyan ya Rebbî. Ya Rebî me gune kir ya Rebî tu gunê me af bikî ya Rebî. Em poşman in ya Rebî. Ino tobe dike dûm tobe dike. Çi qas te gune kir du wî guneyî cida tobe ke Xwedê Teala ji te hez dike gelê misilman. Çi qas şaş bûyî çi qas gune kir dûm tobe bike. Wê rokê Xwedê Teala birê tî sadiqî wê tê rî durxira bimeşî gelê misilman. Û Xwedê jî ji ebdekî hez kir qemîş navê rê şaş ra bimeşê. Ve yuhibbul mutetahhirîn. Mutetahhirîn ew ê taharetê xwe pak dikin. Hindirî xwe berî derveyê xwe pak dikin gelê misilman. Taharet ino cilê tê pak bin. Heramê dûr bî. Tiştî heram dûr kevî. Taharetê hindir berî ê dervê gelê misilman. Ino hindirî xwe dilê xwe pak bikî ji hasûdî, ji nerindî, ji xerabî, dûm tiştê rind de wî dilî kî û dilî gote berve Xwedê Teala dide gelê misilmanan. Xwedê Teala dixwaze dilî te yî tahir be berî cilê te gelê misilmanan. Heger ewe em dûm xwe re tobe dikine û îstîxfarê dibêjine ku gune kir jî em poşman bûn, em hindirî xwe jî dixwazin pak bikin, pê ber ve Xwedê Teala herin, zanibe ino Xwedê Teala ji te hez dike. Va jî îşaretek e ino Xwedê Teala ji te hez dike. Êdinê ku Xwedê Teala jê hez dike gelê misilmanan dibê Înnallahe yuhibbul mutteqîn. Xwedê Teala ji ê mutteqîn hez dike. Mutteqîn kî ne Xwedê Teala me ji wan bike ew ê xwe dûra heramê dixin. Ew ê ku tiştî heram mabênê xwe û wê heramê de dîwarekî lê dikin gelê misilman. Seyîdna Umer pirs kir ji yekî ku mutteqîn kî ne? Got ya Emîrelmumînîn Umer. Ma qet di erdekî re istirî lê hebe tu tê re nemeşî. Got eger tu tê re bimeşî tê ji to bikiye. Got ez ê xwe hilmalim, ser pêçê xwe bimeşim pê pêle îstiriyan nekim. Got muteqîn vana ne. Ew ê xwe dûrê heramê dixin. Ew ê çi tiştî rêyê heram xwe dûrê dixin. Îhana ku Xwedê Teala jê hez nake xwe dûre wî fi'lî dixin, dûre wî karî dixin, dûre wî emelî dixin gelê misilmanan. Û eger te xwe dûrê heramê xist, tiştî ku Xwedê jê ney razî te xwe dûrê xist, zanime eno Xwedê Teala ji te hez dike gelê misilmanan. Ê dinê ku Xwedê Teala ji wan hez dike dibî Înnellahe yuhibbul mutewekkîlîn. Xwedê Teala ji Xwedê îhane mutewekkîl, îhane bennê Xwedê Teala tenê digirin gelê misilmanan. Ino çi bi ser wan de hat, çi musîbet hat, çi bela hat razî ne bi qederê Xwedê Teala. Bennî kesî nagirin ji Xwedê Teala pêva. Ino Xwedê Teala mil îmtîhanê dixe. Ino Xwedê Teala va emrê wî ye. Ez î razî me. Ez ebdê wî me. Ez vana kesî nakim ji bo pêva. Wextê dikeve cî teng kesî min tune dibê ji Xwedê Teala pêva. Çi dibe bi bennî Xwedê Teala tenê digire. Umdiyê xwe ji Xwedê Teala tenê qut nake. Dum umdiya xwe Xwedê Teala tenê ye gelê misilmanan. Dum umdiya xwe Xwedê Teala tenê ye gelê misilmanan. Va tewekkul e. Ino dilî te da Xwedê Teala tenê hê. Keş Xwedê pê va tune. Got heger em ketine ciyekî teng, ew musîbet û bela bi ser me de hat, got em riviyana cem Xwedê Teala zanibe te ino ebdê ku Xwedê ji te hez dike. Zanibe kes te xelas nake ji Xwedê pê va. Kesî te tune ji Xwedê pê va gelê misilman. Ê dinê ku Xwedê Teala ji wan hez dike, Înnellahe yuhibbul muqsitîn. Xwedê Teala ji îhanê edl, edaletê dike, şûrî heqî, şûrê dike, ji wan hez dike gelê misilman. Eyn vî zemanî me îşûrê heqî bike ciyê xwe tune, bes ciyê xwe li cem Xwedê Teala heye gelê misilman. Her tiştî însan dike sebî rizabûnê Xwedê Teala. Dibî Înnellahe yuhibbul muqsitîn. Xwedê Teala ji îhanê edl, heqî, şûrê dike, edaletê dibêje ji wî hez dike. Ştonî heger di di hatine cem te bavê te bû wila birê te bû yekî xerîb bû û sûcê kê te dibî sûcê vî ye. Welew sûcê birê te bû, bavê te bû tî aîlî heqî şûrê dike. Û heger te heqî şûr kir Xwedê ji te hez dike. Ê dinê ku Xwedê Teala ji wan hez dike dibî Înnellahe yuhibbu's sabirîn. Xwedê Teala ji ehlî sebrê hez dike. Ew ê însanên sebir dikin ser musîbet û belan. Ew ê însanê sebir dikin ser taetê jî sebir gerek e. Vî zemanî me tu taetê dikî, îbadetê ji Rebbê xwe re dikî, nimê dikî, rojê digirî, ey tişte dikî hîn dalxan û qurfan te dikin. Dîsa sebir gerek e gelê misilmanan. Rî heqê de dimeşî, dîsa tu ji milet xelas nabî bes sebir gerek e gelê misilmanan. Înnellahe yuhibbu sabirîn. Xwedê Teala ji Xwedê sebrê hez dike. Ino musîbet û belak ser te de hat jî, te nego ya Rebî tu çira li min wa dikî, ya Rebî ma ji kes min pê ve tune, ya Rebî ez ji vir wa nimê nakim û filan rojê nagrim. Şaşî ye gelê misilmanan. Xwedê Teala em ebdê Xwedê Teala ne. Em nikan bi Xwedê re bî tu çira li me wa dikî. Em nikan bi Xwedê re bî tu çira li me wa dikî. Kane me re bêjî em nikarin bi Rebbî xwe re bêjin ya Rebî tu çira wa dikî. Şaşiyeke mezin e gelê misilmanan. Cinnet çi re çêbûye? Wextê te sebir nekir. Çi re tu lê cinnet çêbî? Cinnet çêbî ji sebrê re. Sebir bikî ser îmana xwe, sebir bikî ser musîbet û belan, sebir bikî ser rê heqê gelê misilmanan. Cinnet te nê qolay e. Û hezkirinê Xwedê Teala jî nê qolay gelê misilmanan. Û heta Xwedê ji te hez bike, Kê hezkirinê Xwedê Teala dilî te da pir bê. Emelê ku Xwedê Teala jê hez dike tu kê bikî. Musîbet û belan tu kê sebir kî. Ku tu ketî cî teng bana Xwedê Teala tenê kî. Heqî dûm şorê bikî. Heta tu xelas bî gelê misilmanan heta ku Xwedê jî ji te hez bikî. Heta ku Xwedê jî ji te hez bikî.